Êvara xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xazim Sewerim dest pê dibe. Careke din dembaş mijara xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa şoreşa Simko Axayê Şikakî bikin, bêvîn bin ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Simko Axayê Şikakî şoreşa wî em ê bêjin binerin bê di kûyî de de ev şoreş çêbû, giringiya wê çi bû û çawa çû serî neçû serî eva gişî tiştê giring tê di taban şoreş fire ye tiştê herî giring em ê ji we re bêjin. Simko Axayê Şikakî kurê Mihemed Axa kurê Elî Xan Axay ji ku yê beriya em bê ji ku yê di sala 1887 de çêbûye sala 1930 de hatiye kuştin şehîd kir. Cihê şoreşa wî kuy de bû. Simko Axayê Şikakî çima bi şoreşê rabû. Têgiştiya wî gelekî fire bû, zane bû, bîrawir bû, dora xwe dinerî yanî peyvek wî hebû digo ji bo çi Kurd heqeşî erdê wan fire yê û heqeşî miletekî pir milyona yê û nebûne dewlet. Dewletin jî hene wek wek firebûna çar gundan çend gundan bûne dewlet ma ev ne şer be vaya. Ez wilo napejîrînim. Divê dewlet jî wek Kurd jî wek her kesî bibin dewlet. Ez ê kar jî vê nar bikim. Ji vir de nêta Simko û serxwebûna Kurdistanê çêbû û dest bi şoreşê bike. Kengî sala 1919 de tev xurcilî karê xwe kir. Kar kir, ne rabû şoreşê, kar ji şoreşê re kir vê demê de. Çi kelem li pêşiya wî hebûn. Simko divê çi bike şoreşekê çêke, divê perê wî hebin, divê zexîra wî hebin, fişekî hebin, topî hebin, tengê wî hebin, avalî hebin. Kurd giş êl bûn, eşîr bûn. Êlal xwe bicivîne. Kelemekî mezin Simko di ber şoreşê didît. Maalesef an bêjin çima wilo çêbû, kelemê mezin di ber wî de betrîrkê Aşûriya Mar Binyamîn Şemûn bû. Mar Binyamîn Şemûn dît kelemekî mezin e di ber şoreşê de. Çawa Mar Şemûn betrîrkê Aşûriya bû, ew jî di mentiqa wî de bû. Yani heyrema gi şoreş tê çêbû me got kû de yê Gola Ormiya heye Kurdistana Rojhilat de. Gola Ormiya perrê wênî Rojava. A ser perrê wî perrê wê û Rojava de şoreşa wî li wir çêbû. Şoreşa wî li wir çêbû ew gundekî kelehek hebû Simko tê de bû nêzîka çemê Barandûz li wê de bû Rojavayê Gola Ormiya. Li wê de Simko di wê kelehê çêbû û li wê de şoreşa wî vêket. Kelema hanê me got Mar yanî Qedîs Betrîrk Şemûn Binyamîn Şemûn bû. Nêt kir dilê xwe gwîna bikuje. Em teessif dibin ki ew hat kuştin, ji bo çi hat kuştin Nurta me û Aşûriya hinkî nexweş kir. Erta xwe û Aşûriya nexweş kir. Heta Mam Celal Talebanî digot berî wefat bibe. Digot Simko axa şaştîk mezin kir. Şoreşa wî pîroz e, em alî dikin, em teyîd dikin. Ve şaştîk mezin kir ki Mar Şemûn kuşt. Yani gerek nekuştaba. Aşûrî ji me xeyîdîn. Aşûrî çûn tev li xelkê bûn dijî me şer kirin. Em û Aşûrî em biran e, em birayê hevdû bûn divê na dipiçkî dijminayî çêkir. Welew inu Aşûrî giş nebûn dijmin bes hinek jê kê istiqlal kir îca. Xelkê dijmina istiqlal kir, Brîtanya istiqlal kir, Rûsya istiqlal kir, Fransa Îranê istiqlal kir, Tirkiye. Ji bo çi vê dawî Simko got çima kuşt. Mistefa Yamolkî hebû. Kurdekî navûdeng bû. Yanî muqabelak bi Simko re çêkir wê têxe rojnameyê de. Got Simko axa te çima Mar Binyamîn Şemûn te wî kuşt? Te ev karîse çêkir ji bo çi? Got ê min min dît, min dît belkî kesî xwe bîr nebir. Gi Rûsya destê xwe avêtiye û Rûsya wî ji xwe re dişixulîne dijî Kurda. Yanî tifiqîne ew tifiqîne ew Rûsya gid Kurdistana Bakur têxin bin destê wî de. Destê Mar Şemûn melekê ew qidîsê bitrîlkê Aşûriya. Gava Kurdistana Bakur kir destê wî de, Rûsya wê tehekumê tê bike û Rûsya dijminayê me dike, nahêle ne şoreşek me, ne dewletek me, ne di Bakur de, ne di Rojhilat de, ne di Rojava de, ne di Bakur de çêbibe. Got min ji bo wilo wî nakuşt, tifiqî bû bi Rûsya re, dijî me. Ew wîna wilo got. Dibêjin îtîfada Simko hin bi hin xurt dibû. Rabûna raperîna wî, raperîn xurt dibû. 1920 a, 1924 a gelekî xurt bû. Kî bû alîkar jê re? Destê xwe avêt kê alîkariyê pêr bike? Destê xwe avêt Seyid Taha û destê xwe avêt dostekî xwenî di, dostî wî ew jî gelekî bi navûdeng bû. Seyid Taha dibû merivê wî yanî Seyid Taha kî ye? Neviyê Şêx Ubeydullah ê Nehrî ye. Şêx Ubeydullah ê Nehrî ye. Û destê xwe avêt êlên Kurda. Got werin bin bin alîkar bin bin em ê dewletek Kurda çêkin. Em kêmî serxwebûna dewletê napejirîn. Gişa Seyid Taha û xeyrî wî gişa teîda wî kirin. Dostî pir çêbûn, eskerî pir zêde bû. Çawa kir Simko di 1924 a şiklekî fermî ca dest bi şoreşê kir. Êrîşî ku kir? Êrîşî cêşek Îranî kir nêzîkî bajarê Çaw Saplax. Ew Çaw Saplax yan hinek bê çemê Saplax, Çaw Saplax bajareke li wê de Hizba Demokratî Kurdistanî li wê de a Îranê li wir çêbû. Li wê de çêbû ew Simko Êrîş kir wê de kir bin destê xwe de. Saw Çablax kir bin destê xwe de û kir paytexta Kurdistana xwe. Got vê de paytexta me ye. Em ê ji vê de îca êrîşa bibin. Îranê jî êrîş kirinê. Dîgê Saw Çablax girt wê bajarên din jî bigire. Îranê leşkerên Îranê êrîş kirinê bi bi serdariya kê bi qiyada kê navê wî Qelî Qurban bû. Qelî Qurban bi leşkerê Îranê ve êrîşî Simko kir. Beriya wî Erşîd bi leşkerê xwe êrîşî Simko kir. 500 eskerî ê Qelî Qurban bêtir bû. Bi hezar eskerî jî dor vê dawiyê hezar eskerî wî çêbû êrîşî Simko kir. Simko her du jî kuştin. Qurban kuşt, Qelî Qurban û Erşîd jî kuşt. Her du jî kuştin, delîlê çî eva hatin kuştin, gicê şairanê şikest. Simko ji wan xurtir bû. Simko mêrxasekî di ser xwe re bû. Mêrxas bû, wilo hêza wî pir hebû, ji xwe razî bû, kes netanî wek kurmancî dibêjin qama xwe. Ji aliyê mêrxasiyê de, ji aliyê wilo gelekî bihêz û qewetek mezin çêkiribû, ew jî têgihiştin, we'î, têgihiştina wî ji ku hat, Seyid Taha bêtir fikra netewî jêr got, ji Seyid Taha pir gelekî fêrî neteweyê bû, neteweya kurdî, Seyid Taha jî pêr bû alîkar. Piştî kuştina Mar Binyamîn Şemûn Simko xurtir bû. Kelem li pêşiya wî neman. Kelem li pêşiya Simko ema berî em bên kelem li pêşiya neman em ê bêjin çiro Mar Şemûn hat kuştin. Mar Şemûn wî Simko we'd da hev. Hinek dibê li bajarekî din, hinek dibê cem Simko, cem bajarê Simko. We'd dan hev ku werin em ê pev re tensîqekê çêkin bi hev re em ê rabin û Ermenî jî em ê dewletekê çêkin bi dewlet me we gişa bera kur a kurdî bi a kê bi bi me û Aşûriya û Ermeniya û Kurda em ê serkeftinê dest bixin û em ê dest xwe bidin hevdu. Dibê Simko kiribû dilê xwe gwîna bikuş. Hat, Mar Şimhûn hat, Simko jî çû. Simko leşkerê xwe danî ser ser xaniya, ser setrê xaniya. Got Mar Şimhûn derket, ji min çend gava wir diçû berdinî. Piştî civîn çêkirin, Mar Şimhûn derket, Simko ew wîna yanî rahişt destê wî, ew wedean gor oxir biştere. Piştî Simko derbas kir vana lê reşand ser xaniya ew kuştin û ê gi pê re jî kuştin. Gelek kuştin. Mar Şemûn vê yanî riyek hinekî xedir hat kuştin Mar Şemûn. Ji ber wilo Celal Talbanî digot xweska Şimko Simko ew nekuşta. Eva ekisî ser me bileks yanî ne baş da redfe'la xwe. Me got piştî gi hat kuştin Mar Şemûn Simko xurtir bû. Simko nema kes li ber xwe dît. Simko êrîş dikir. Simko kes li pêşiya wî nema êrîş kir giya herêma Terkor, Terkor ew hinek dibê Terkûr, Terkor herêmek e Îran û giya Şarwêran û giya Ormiye û giya Miyandawb. Ev bajarana ev herêm giş girtin Simko û giya bajarê Sinindic. Sinindic, wê de ew jî bi paytexta Kurdistanê bû demakê a Îranê. Giya Sinindic, Sinindicî zeft kir. Îranê ket qelaqek mezin de. Kî şand ser? Yek şand ser eskerî wî hindik bû. Yanî wek pêkedîn bû. Şand ser Simko yanî 500,000 esker ne tiştek e gerek bi sedhezar esker here ser Simko. Simko Simko hesabê xwe kiriye. Simko natirse gi kes zorayî bi bi van eskeran. Rîda Xan qaidkê eskerî bû çû ser Simko. Lê eskerî wî leşkerî wî hindik bû. Çawa der ser Simko bi çend 500 hezar esker, 500 esker, hezar esker, zêde, kêm, di der ser Simko, Simko ew jî şikenand. Elî Rîda jî ya şikenand. Nesrallah Xan jî ew jî vegeriyan, ew jî Îranê bû nikarî tişkî Simko bike. Di vir de Simko berê xwe da Başûr, Başûrê Kurdistanê, ne Başûrê Kurdistanê Iraqê, Başûrê cê şoreşa wî Îranê ca Başûr diçû. Kir destê kê di ev muhimmehanê kir destê Seyid Taha. Seyid Taha Başûr diçû, leşkerê wan meşiya û pêş ket. Kesî xwe nikarîbû li ber leşkerê Simko û Seyid Taha bigire. Ketin bajarê Seqiz ew leşker. Ketin bajarê Seqiz û Têleko, Xorxore, Dîwan de. Dîwan de hinek bê Dîwan dere. Dîwan de. Ketin van bajara Seqiz, Têleko, Xorxore, Dîwan de. Ketin van bajara ti leşkerî nikarîbû li ber bisekiniye. Leşker li ber nesekinî. Yanî Simko ev bajarana giş rizgar kirin. Di vir di gava er bazarana bajarana giş rizgar kirin sala 1922 Simko elana xwe kir Melekê Kurdistanê. Ha ev yê di duayê elana piştî Mehmûd el Hefîd xwe elan kir Melekê Kurdistanê Simko Axa jî Ana serokê Êla Şikaka xwe elan kir serokê Kurdistanê. Êla Şikaka jî êleke pir mezin e, ne a herî mezin e di wir de, êleke mezin yanî heta sala 1960 jî dor 4000 mal, 4000 mal hebûn wê çaxê di Şikaka. Gelek in. Û gelekî jî mêrxas in şikaka, dest hiltînin, êrîş dikin. Ji ber wilo Simko jî gelekî serketî çû meselê. Di Sawçaplax de kir me got kir paytexta xwe, li wê de govarek derxist. Govara kurdî bi navê Kurdistana Serbixwe. Navê govara wî Kurdistana Serbixwe li wê de derxist û gelek ede jê derxistin. Li wê de jî piştî pêş ket şoreş gelek serokê êlên Kurda û serokên Kurda tev li Simko bûn. Weke kê Elî Murad Xan ev jî girgirakî Kurda bû, serokê êla bûn. Serdar Amanallah Xan û Yekîtiya Eşîrê Êlên, Yekîtiya Êlên Sincabî. Ev giş tev li Simko bûn. Ji xeynî ê berê tev Simko bûne, bi bi seda êl tev Simko bûne. Gelekî hêja wî çêbû. Di vir de Simko ket kû de jî ket bajarê Hemedan. Bajarê Hemedan bajarekî giring di Kurdistanê di berê paytexta Mîdya bû. Mîdî, Hemedan ew Ekbatana, berê Mîdya jê digot Ekbatana. Ana navê Hemedan ket Hemedan de û paytexta Mîdya jî stend û di wir de bi aliyê rojhilat de, aliyê rojava de fire bû. Simko wir diçû, wir diçû, bakur diçû, vê pêşî diçû. Simko gelekî ber xwe fire kir, yanî giya ke Kurdistanê rizgar bike. Giya nêzîk bû Kurdistanê gişî nêzî bike, rizgar bike. Di vir de Simko nameyek şand ji Zafereddewle. Zafereddewle ev mezinê wan gişa bû ya Îranê. Van me gotin mezin bû, gelkî mezin bû. Belkî ew dûra bû şah jî. Jêr got Zafereddewle ez ji te re bêjim vê lehcê. Zafereddewle di nama xwe de ji te re bêjim ez diesifim. Giti mîna diyariyek serê sala nû neket destê min de. Ez gelkî desif im. Ti tê keta destê min diyariya serê sala nû bû. Bes ti neket destê min. Ji xwe lê binêrin çiqa pêş ketiyî, ne ma hesabê ne şah dike, ne kê dike, ne zaf Zafirxan dike, ne kesî dike. Yanî bi ser ketî Simko. Di vir de Gelekî Eyranê ket qelaqê de got Simko zirta li me dike, Simko rojhilat û bakur, rojava û başûr de fire bûyî Kurdistan xelas kirî. Simko kes xwe li ber nagire. Ev fêrisê han kes me xwe nikare li ber bigire. Divê em hawakî bikin. Xwe avêtin Îngilîz. Got Îngilîz Hûn dostê me ne û xwediyê vîlik û xedirê ne. Ji me rêyekê bibînin bêm çilo Simko bikujin. Îngilîz dijminê Kurda bûn. Beriya wêna Seyid Taha şandibû cem Îngilîz, sefîrê Îngilîz, Simko şand cem sefîrê Îngilîz Seyid Taha û hinekî din. Got alî mekin em ê Kurdistanê şêkin. Sefîrê Îngilîz got bine ez ji we re bêjim wek erebê bilherf elwahid. Ez ji we re bêjim dewleteke kurdî serbixwe di vê herêmê de em qebûl nakin. Dewleta kurdî çê nabe di vir dişê bibe. Divê hayê we ji we hebe. Em ê we bifeşkirînin. Dewleta kurdî herin. Em we qebûl nakin ne dipejirînin ne dewleta kurdî heye. Rabû Simko vegeriya. Hinkî pê êşiya Simko. Yanî Îranê dijmin, Tirkiye dijmin, Îngilîz dijmin, Rûsya dijmin, çû bi aliyê Rûsya dijî. Namek ji Rûsya re jî Rûsya jî lê vegerand. Îşê me ji Kurda tune. Em ne dostê Kurdan e. Kurd bera dewleta wan çênebe. Ji xwe re lê binebe çawa ka Kurda çi kiriye ji xelkê? Ji bo çi dewleta wan çênebe? Ê ê bi exlaq, ê xweşik ji însaniyetê hez dikin Kurd in. Ji bo çi? Ev mesalihê wan î kolonyalî, îstimarî însaniyeta wan avêt. Îngilîz însaniyeta xwe avêt. Zanîbû ji heqê Kurda heq e, însaniyeta xwe bi herî li himber çend çend em bêjin qurûşa, dolara, çend pera Rûsya wilo însaniyeta xwe avêt. Tirkiye ji xwe însaniyeta wan derk hema dikujin û mecaze ra çêdikin. Komkujiya çêdikin şixulê wan ew e. Ji dema gi Tirkiye ketine Tirk ketine Tirka em nabê miletê Tirk, hukamê Tirka, serserê Tirka. Karê wan komkujê ji Kurda û Armeniya û wan û Yûnaniya ji wan miletan re çêdikin. Aleka terre Dêrsimê şikeftek heye, hîn jî terre hestiyê Kurda ê Dêrsimê ser hevdu kom in wek girekî di şikeftê de ye. Kê kuştine? Tirka ew kuştine. Em bibêjin em em xaric mewdû dernekevin binêrin Tirka çi komkujî ji Kurda çêkirin û çi çênekirine na xelas nabin. Tirk ji xwe em nêkarin. Di vir de Simko got ge em bi destê xwe dewleta xwe çênekin kes nikare. Simko got em ê heta dawî em ê pey dewleta xwe bin. Em teslîm nabin ji kesî re. Rabû Îngilîziya got çê rê da ber Şahê Îranê. Got herin bişînin dû Simko dawak resmî ye. Vexwendinek resmî, fermî, vexwendinek fermî bişînin ji Simko re, bê werin em ê li hevdu rûnên, em ê guftûgo bikin bê we çi divê, yaxê ne hewcî şer e. Ne hewcî şer wer bê we çi divê, hûn jî ê me ne, em jî ê we ne. Em ê tiştê ji heqê we be em ê bidin we. Dev sîleh berdin, dev şer berdin, werin em ê mufawedata bikin. Werin Şino, bajarê Şino. Ew jî bajarkî Kurda ye. Wer wê de ez şah im, ez ê jî bêm wê de û ez ê bi nifsa xwe te pêşwazî bikim û ya hele bî ku elet bî ser çava çi te cem hebe em ê bidin te û tiştekî nefikir. Filan rojê tê bê 21 Adarê sala 1930 tê were Şino bes bi şertekî, bi mercekî ge ha ê bi te re leşkerê bi te re divê hindik bin. Binû tê bê cem şah û şah yanî te di şah xwe da nayên her tiştî xedirê ma tiştê tê bê cem şah gelek esker te re ji îhaneyî şah re yanî tê seyterê ser bike wilo ne baş e hindik esker werî û ez ê te pêşwazî bikim li kuy de li bajarê Şino. Simko şêwirî got ez herim ez nerim bi hevalê xwe şidî gelka ê bêtir got Simko ner. Raya van Îraniya û Tirka van amin neb giş dijminê Kurdan e. Kes Kurda re nabê xêr xêr be tê belkî sax dernekeve. Hinka hindik guher wî jî got wela ez ê herim. Belkî belkî em tişkî qezenc bikin. Ez nerim wê bêjin tu nehat. Me nê tiştek bida we ji bo çi tu nehat? Wê ev gunhê van Kurda giş têkeve stê min de. Ez neçûm. Ez ê herim. Çi dibe bera rabû Simko hinek leşkerê xwe da dû xwe hindik dan dû xwe û hespê xwe siwar bûn û berê xwe dan Şino. Van jî çi kiriye? Di vir de li serekê leşkerê Îranê Serheng Sadiq Xan bû. Serheng Sadiq Xan leşkerê xwe kiribû kemîna de. Pêşiya Simko de. Hayê Simko jê tune. Her çend mitra, her çend gava kemînek danîbû. Li valî kemîn, li walî kemîn, pêşê kemîn gotibû gi Simko derket û min rahişt destê wî, hema çend mitra ez derbas kirim berdinê. Bi rastî jî Simko hat dî gi şah ne li wir e. Yanî tiştek he dilî wî şah çima ne li wir e? Ev îhaneyê ji vêna qebûl nakim. Serheng Sadixan hat ew razî kir û ber dilî wî da ku yaxî şah bi Xwedê yan ne rehet bû ya mêvanî hene şixulî hebû. Şah nehat îtîzara xwe ji te dike. Îtîzara wî em hêvîn tê qebûl bike. Şah va ez li vê demê çi û rahişt destê wî û bi germayî Ew pêşwazî kir. Hevdu rûniştin. Yanî mucamelat pêr kirin ser çawa hatî û ser sera hatî û heqê te çi bice me em ê bidin te ka xwarinê werîn ka niza çi werîn ka mêvankî me nê eziz heyî mêvankî me yê delal heyî ji bo wî bixapîne xweşbîra bike. Bi ti muamera lîska nehise. Di vir de Simko hat dilî wî xweş bû yanî hinkî ketibû dilî wî û şeh nehatiyê werge tiştek hebe. Simko wê çi bike? Wê rab hespê xwe siwarê û vegere jêr nexweş. Wê çilo bike Simko? Rabû Simko ma. Diştexilin û dilê wî ne nexweş. Di vir de Simko wek ser êgir bû. Bi tiştekê hesiya û zilamê xwe jî bi xwe re nanîne, îşaretê bide zilamê xwe bê têkevin ser wan de wan bigirin. Zilamê Serheng, Sadiq Xan bêtir bûn. Şah jê re gotibû zilamê xwe qeşî neyin û zilamê xwe nanî ji xwe re binerin. Dê gelek carî mer derbas bûbê Kurd çawa xapandin tên kuştin. Yaw ma qey tarîx ibret e ibret. Ma qey em ti ibreta ji xwe re nagirin. Ma te kî wilo hat kuştin kî wilo nehat kuştin ana ma gotin li şoreşê di nerin cem dijmin. Dem dijmin nerin cem dijmin pê re rûnenên û pê rûniştin jî bera kesin ser serê wan bin, kesin muhayid bin, leşkerê we hebin, bi wan re rûnên, yanî hûn kuştin bera leşkerê we jî wan bikuje, ma Abdurrahman Qasimlo ne wilo hat kuştin, hatin û ê wê bi mir derbas bûn gelek şoreşa wilo hatin kuştin. Rabû Simko, rabû Gozêherim. Xatir ji Serheng Seyîdxan xwest bi girmayî reh ji destê wî got wey oxirata a xêrê be. Yanî wilo henekê xwe pê kir Hesî Simko. Simko yanî bittekê Kurdayê welakin mexezek di di ser Simko hey piçkî ji wek a Mar Binyamên Şemûn ge ênû gundê Êzîdiya talan kirin. Çûbû xutbak înê hazir bibû ê mele Gundê Êzîdiya li wir pir bûn. Êzîdî jî dostê Simko bûn û alî wî dikirin. Ê milet xutba xwe digo, ê Êzîdiya bikuje xwîna wan helal e, destê xwe keşk dike, cenetê ji xwe re diheqiqîne. Êzîdî gawir in. Êzîdî divê nav me neeyşin. Êzîdî kî li wan rast hat bikujin û Êzîdî ne ti milet in û Êzîdî heşê wan ne însan in, ne beşer in, qetla wan helal e, kuştina wan helal e, kî di wan bere here. Simko jî pêxiş bi kir dilê xwe. Arav êrîşî Êzîdiya kir. Gundê Êzîdiya gelek talan kirin. Talan kirin ji wan stendin. Vê dawiyê çawa qey poşman bû çawa bû talanê wan li wan vegerand. Talê wan li wan got ke enu poşmanîkê lê xistibû. Simko derbas kir Sadixan destî hejand çend mitra derbas bû û berdanî. Leşkerê Serheng Sadiq Xan bi reşaşa ew lê reşandin ji xwe rû me re. Simko hela ket, ha şehîd ket, hat kuştin. 12 serokê êla êla ê êlê Kurda jî pêr şehîd ketin. 12 serokê êla ew jî hatin kuştin. Ew jî vê re şehîd ketin. Ji xwe re bine xiyanet, pê xiyanet çi qapî û çilo li dijminê me xwe mero amin dibe. Yanî mesele Kurda heye bi rî dibe bost Dijmin nabe dost. Ma qina we tim ev digot, tu çilo li dijmin wê bi dostê te? Yanî merov aciz dibe bi rastî ser van însanê egît û fêris. 12 serokê êla hat kuştin, êk şehîd ket vê ji van seroka kî bûn em ê hinka bêjin, Xorşîd Axayê Herkî ev şehîd ket. Kerîm Xan Xêlanî ev jî şehîd ket. Mihemed Axa, Merwan Axa ji Merwan Axa ji Kurdistana Bakur bû. Yek jê birîndar bû navî Fetah Axa bû. Lê ê gifilitî ji wan kurê Simko navî Xisro ye. Xisro filitî. Kurê Simko. Xisro kurê Simko filitî. Nehat kuştin. Şehîd neket. Xisro xwe xelas kir. Zarê Xisro gelek hebûn. Zarê wî hebûn. Zarê wî nî jê man. Yek jê navî Tahir bû. Ji hevjîna wî Xweha Baba Zîbarî. Xweha Baba Zîbarî bû. Ev ji jina Xusro, hevjina Xusro bû Tahir Zîbarî. Navê yekî din Baba Xan, ê din Qubad. Ji hevjîna winî Farisî bû eva ya. Ew çûn, Xusro û Ovana çûn li bajarê Ormiye rûniştin û li wê deman li wê deman şoreşa Simko 21 Adarê sala 1930 de. Vemirî û şehîd çû û me'el esef yanî ev egîtê hanê şehîd çû şoreşa wê xelas bû. Belê guhdar û bînerên xweşewîst vî awayî em gihiştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bimînin.